Silav bînerên delal û xêrat neve bi xeleka kodiya bernama Huner û Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Ez Herêz Xendan, hîvî dikem hingêt baş bin û hîvîdar im hin gel me bin bo geriyanekê li nav Hollywood. Li destpêkê stranbêj Britney Spears ku nîşanê xwe kiriye digel destgirê xwe. Em dikarîn hewa piştrast kein ku stranbêj Britney Spears û hevalê wê Jason Trawick bûne destgir û li ber e jiyana hevjîna xwe pêk bînin. Britney li ser malperê Facebooka xwe nivîsî, Dûnê şevê Jason diyariyek da min ku ev e çend dem min çaverê kirî û ez neşêm xwe bigirim heta nîşa hewa bidem. Malperê TMZ ragihand, Jason bi ahenga nîşankirinê gelek heval û malbatên xwe yê digazî kirîn û ev e dibît ahengeka mezin. Her wisa dê gelek şirînî wek sîgaret, çokolat li wê rê hêne danan ji ber ku ew şirîniya herî xweş e ya Britney. Em jî pîrozbaya wê dikein. Erê dahatê stranbêj Lady Gaga di salekê de çend dolar bûye? Li dîv govara Forbes stêra mûsîka pop Lady Gaga pitir ji hemî jina dahatê wê heye. Wê govarê ragihand ku dahatê Lady Gaga li sala 2010 ê heta 2011 90 milyon dolar bûye. Ev e dibîte 54 milyon poundê Brîtanî ku du car pitir e ji stranbêja genc Taylor Swift. Taylor li pila duwê ye û di salekê de 45 milyon dolar dahatê wê bû. Serkeftina Lady Gaga ji ber firotina albûmên wê, tora mûsîka wê bi navê Monster Ball û kontraktên wê digel çendîn kompanya bo reklamên wan. Di hevpeyvînekê de digel Ellen DeGeneres wê got dema çavê wê bi jimara baçê ket ya salê ew heyrî ma. Nûke jî digel hindek peyamên Kurd li ser navdarên li Amerîka. Hevpêşkeşkara bernamê Fashion Police Kelly Osbourne destê xwe ji sê ciha re ders helgirtiye. Kelly ku 27 salî ye li hotêla xwe ji textî keftibû û destê xwe yê çepê şikand. Wê gelek alîkariya dayika xwe pê divêt ji ber ku ew hemî karên xwe bi destê çepê diket. Stranbêj Joe Jonas bi lezî biribû nexweşxana Los Angeles piştî zik êşeka xirab. Doktora fehsa zikê wî kiribû û piştî demekê kêm ew zivrî ev mal. Erê tu bêjî stranbêj Taylor Swift bûye xanima pişîkan? Taylor kitkekê xwe dan diket bi navê Meredith, ew dibêjît wê xweşteviyek û taybet ya heyî bû kitka. Ji ber wê hindê hevalên wê dibêjinê xanima pişîkan. Ekter Debra Messing û hevjînê wê derhêner Daniel Zellman ku 10 sal bû pêk ve niha jêk cuda bûn. Nûnerekê wan got ev e biryareka her duka bû û di berdewam bin her duk pêk ve kurê xwe xwe dan kin. Temaşevanên hêja zor spasên gel me man bi bername Hunera Hollywood li pişka Kurdiya Dengê Amerîka heta heftiya bêt û geriyaneka dîke li nav Hollywoodê her şad û bextewer bin.